Partiya Karkerên Kurdistanê PKK her demekê bi dosyeke nû tê tawanbarkirin. Li vê barê û li gorî malpera Basnews, serokê navenda rewşenbîrî û civakî ya Lalişê li Almanya, Xelat Şêx Murad jê re got, go PKK li welatên Ewropa û bi bihaniya alîkariya koçberên bo belata Şingalê rêjeyeke mezin ji pera kom kiriye. Û li gorî gotina wî ji destpêka wê bo belatê, Partiyê milyonek û 205 hezar euro daye hev, lê taniha ew pere negihiştine Şingalê û ti alîkarî bo koçberên Şingalê yên li Herêma Kurdistanê dimînin nehatiye pêşkêşkirin. Di heman demê de Şêx Murad got gonavenda wan bo naskirina çarenivîsa wan pera pirs û lêkolîn di nav koçberên Şingalê de kirin. Lê koçberan ji wan re diyar kir go wan ti pere ji PKK newergirtine. Û guman heye PKK ew pere li partî û alîgirên xwe belav kirine li gorî gotina Murad. Di dawiya gotina xwe de ji malperê re serokê navenda rewşenbîrî û civakî ya Lalişê li Almanya amaje kir, gomixabin bazirganî bi navê koçberên Şingalê tê kirin. Û eşkere kir go Partiya Karkerên Kurdistanê Beryan Hacî û di sala 2007 de pere bo qurbaniyên Teqîna, Siba Şêx Xidir û Gur Özêr komkuribû. Lê di wê demê de jî ew pere negihiştin malbatên qurbaniyan.